Xerca heca îsal ya heciyên Başûrê Kurdistanê zêdetirî 15 milyon dolar e û roja pêncşemê jî dema dawiyê ye ji bo wan kesên ku biçin hecê. Rîwan Nexşibendî bi rêveberê pêwendiyan û bi hevrejiyana ayînî li Wezareta Ewqaf û Karûbarên Ayînî ji tora medyayî ya Rûdawê re ragihand ku îsal 3656 kes wê biçin hecê û di nava van sê rojan de jî 3000 kesan ji bo 500 cihên vala tijî bikin navên xwe tomar kirine ku wê bi şêwazê qurayê bêne destnîşankirin û xerciya wê şêwazê jî 8000 dolar e. Li gorî amarên Wezareta Ewqafê ku ji Rûdawê re eşkere kiriye, îsal ji salên berê cudatir 2344 kesan mafê xwe yê seferkirinê heye û ji wan jî 45 kes kes û karên şehîdan in û nêzîkî 200 cih jî ji bo kesên fermanber û serperiştiyarên hecê ye û dibêje xerca îsal ya çûyîna hecê 15 milyon dolaran zêdetir e ji ber ku her heciyek ji bilî pereyê ku ji bo seferê dide herî kêm 500 dolarên din jî xerc dike.